Şiyar be. Hêzên YPJ eyaleta Hesekê di bin emr û nerînê ew de amade ne fermandara me. Sax bî. Dem baş hevalo. Sax be. Rast. Amade be. Çek. Ser min. Silav bir. Silava şehîda. Silav bir. Çek ser min. Çek deyne. Li tevahî dayikên me ya dilxwazê azadiyê, li tevahî şervanên YPJ ku rojek bi vî rengî hilbijartin ji bo damezrandina nasnameya xwe, li tevahî hevalên me yên ku aniha di çeperan de li hember dijminê me yê hov li ber xwe didin û li we hevalên hêja pîroz û bi mubarek be. Her wekî hûn dizanin hem roja ji dayikbûna Rêber Apo ye, îro mîladê kîno ye, rojbûna serokatî ji bo tevahî mirovahî weke rojê kîno û her weha di wateya rojbûyîna tevahî mirovên ku li azadiyê digerin û eynê wextê di rojêk bi vî rengî de Damezrandina YPJ, salvegera wî vejîna xemla jiyana YPJ'ê ye. Ji bo wî lazim e em di ferq û cidiyeta mesûliyetê xwe de bin. Hilbijartina rojêk bi vî rengî ji bo damezrandina nasnameya YPJ tê wateyê viya ku çi kuprî, çi mesafe, çi engel, çi zor, Çi şîdet nikare navbera me û serokatî ji hevdu qut bike. Ji lewra wekî YPJ eger em rojêk bi vî rengî hildibijîrin ji bo damezrandina xwe, tê vateyê viya ev roj damezrandina fikra me ya nû ye, kesayeta me ya azadîxwaz e. Ev roj roja vejîna jiyana azad û jina azad e. YPJ bi salên pir dirêj şoreşê Rojava de Di şexsê DAIŞ'ê de li hember tevayî hêzên dagîrker şer kir, têkoşîn meşand û weke jin di hemû çeperan de bû mînak, bû sembol, weke Arîn Mîrkanan, weke Silavan, weke Baharînan, weke Avesta Xabûran. Ji bo wî wek jin em dibêjin kê ne xewn e ne xeyal e. Wê ew roj were çara Nîsanê sala were bi Rêber Apo re li vê derê em bi hevdu re pîroz bikin. Wekê jin çawa Rêber Apo ji me re bû xemla jiyana azad, em wekê jin bibin xemla jiyana azad ya Rêber Apo. Em wekê jin bibin çemberek ji agir ê ku di derdorê serok e em xurttir bikin. Ji bo wî mesûliyeta me ji her car girîngtir û mezintir e. Lazim e her deqe û saniye di ferqa mesûliyetê xwe de bin. Her roj ji bona me rojbûna serokatî ye. Wekî YPJ eger rojêk bi vî rengî me hilbijart ji bo damezrandina nasname, îdeolojî û hebûna xwe, di vê wateyê de her roj lazim em bi serok re jiyan bikin. Her roj gerek bi fikr û ramana Rêber Apo kesayeta xwe em bigihîjin asta zîrve. Em bibin hêvî û bawerî tevayî jinên ku di bin çanda desthilatdariyê de, di bin çanda tecawizê de jiyan dikin. Em bibin xwedî jinên ku li azadiya xwe digerin. Em lazim e xwedî li wan derkevin. Çawan ku bi salên pir dirêj di şoreşê Rojava de, di şexsê YPJ'ê de me perestişên siyasî, leşkerî, dîplomasî, îdeolojî di tevayî cîhanê de qazanc kir, Wê di şexsê YPJ'ê de em bibin hêvî û bawerî ji tevahî jinên cîhanê re. Carekî din roja rojê me ya pîroz Rêber Apo li tevahî mirovahiyê, li tevahî jinên cîhanê, li tevahî dayikên dilsozê azadiyê, li tevahî milîtanên me ya heqîqetê, li tevahî rêhevalê me yê hêja di girtîgehan de û yên ku niha di çeperan de li ber xwe didin û taybetî jî li malbata Rêber Apo em pîroz û mibarek dikin. Em dibêjin kê heta YPJ hebe, heta jin hebe wê tu caran, tu caran, tu caran hêzê me yê dagîrker, dijminê me yê hov nikaribe bigihîje armanca xwe. Zaten nikaribû bigihîje, wê negihîje û em destûr nadin bigihîje armanca xwe. Ji ber ku em ew jin in ku bi fikr û ramana Rêber Apo me xwe xemlandiye. Em ew jin in ku bi fikr û ramana Rêber Apo me jiyana xwe afirandiye. Em ew jin in ku bi fikr û ramana Rêber Apo em têkoşînê dimeşînin û em ê têkoşîna xwe bikin misogerkirina azadiya Rêber Apo. Bican!